Mehmûd Ebdo me ji Mudîriyet Sîna ji Herêma Furatê. Destpêka em ser meşrûa name hebûn ke benda meşrûa Sînaî Medîne Sînaî ji ji Gulmit bû. Zata me dest pê kir berî teqrîben sal nîvek du sale xwe jî teqrîben bûne. Vê meşrûayê rabû vê talê meşakilê talê ê serê kanî û Tirê Girê Spî dest pê kirin van meşrûan teqrîben du mehan me rabû sekinand. Ji ber zaten pê re jî wed'ek çê bû wed'eke alemê bû yanî mişkilê korona û û mişkilake me dîn jî çê bû me sekinan ji ber ku miletê me eqsata nadine û vê talî jî me rabû înzar derxistin me got çi eshabê hane ku nêvê xwe secil kirî xwedê mihellatan xwedê geracê hane ku Medîne Sînaî de divê werin eqsatê xwe bidin ku em kemil kin va vî bacarî xwe yê Sînaî em biqedînin ji ber ku Sînaî derûrî li me gerek e va nê bacêr de Sînaî nabin divê em derkevine wê derê û divê em dest pê bikin. Hêviya me heye ji miletê me yê Sînaî gî ê me înzar dayikî û ê ku negihîştî ku me bela kir ser elamê bira eqsatê xwe qandî kanin bidin sêvî ku va meşrûa ji me re kemil bibe wê înşallah heta ji vir heta şeş mehan jî wê dest meşrûa meşrûa me biqede û meşrûa me jî du sal bû zatî teqrîben du sal qediyan ji ser vê wed'ê de em tişkî texîr bûn û eqsata bîna min gotî wê eqsatê xwe jî bidine û dikanê me jî teqrîben 1000 dikan têda ye jê 600 haliyen teqrîben yanî hema qediyayê. Mişkile eqsat bûn va wed'ê dolêr jî tişkî mişkile çêbû milet kete ezmake mezin mişkilê dolêr de jî hate girêdan tişkî wana jî tişkî zehmetî milet. Em hêvîna qanî kanibin yanî bidin ku em dest pê me dest pê kirî zaten niha dîsa em tê de dişixulne jî karê me berdewam e em dixwazin hêvîna yanî ku zû eqsatê xwe bidin ku em zû biqedînin ji vê meşrûê xwe. Zirar bi şekil am zirar bi ser giyan çêbû yanî zirareke mezin bû va dolara mişkîlak çêkirin. Ji ber ku sal çûnî pê destpêka meşrûê dolarî arzan bû kêm bû milet yanî kanibû bida. Ji vê derê sînaî gî taamilê xwe bi perê Sûrî ne bi Sûrî dişixulin. Ku me got hûn çira nadine got sebaba me yekê dolar zêde bi. Berê me dayî bi dolarî 500 bi 600 bê hîsal gişte 1800 900 2000 yan dolar zêde ewek ji wan re dê. Yanî mişkîlake mezin bi wan re çêbû. Ji ber werga tişkî texîr dikin û em hêvîne dîsa bidin ku em dest pê me dest pê kirê jî em ku ew bikin. Karê xwe biqedînin vir şeş mehan jî wê înşallah biqede karê me yê sînaî û em gî herne wê derê bira gî yek bin.